Selam aleykum dema we xweş û şa be. Bernama me yê îşev Xweda hez bike di behsa lehengekî Kurda mêrxasekî jêhatî bi nav û deng peyayê çeleng peyayê egîd peyayê şera Şêx Umerê Mala Bûbê. Dixwazim behsa vî lehengî ji we re bînime ziman ku di welatê Serhedê de çiqas ceng û şer bi Rûsa re kiriye, bi Cumhuriyetê re kiriye, sirgûnê Îranê bûye, sirgûnê Sûrî bûye. Qisa wî, jiyana wî bi kurtahî dixwazim behsa we bikim û ez ê dest pê bikim înşallah. Erger dîrok tarîxê de hevek kêm û zêde min gotibin jî lêbûrinê ji xwendevana û ji însanê ku temaşe dikin li wan lêbûrina xwe dixwazim. Dibe ku ez hinek dîrokê de merû şaş bike eyn û salê xwedêdana wî salê din wek hevdû nîbin û dibe ku bi hinek hevala re min wî xistibe şirîkê hevalekî dibe ku ew çend sala beriya wî miribe piştî wî miribin bi şaşîtî erge hinek jî hatibin çêkirin jî gumana min wê tev de rast bin û lêbûrina xwe ji temaşevana û kesê ku li me guhdarî dike ji wan dixwazim. Bi navê Xwedayê şev û rojan, Şê Omerê mala bûvê kî ye û Şê Omer çi kiriye ez dixwazim wîya ji we re bêjim. Bi alîkariya Îbrahîm û Remezan neviyê Şê Omerê mala bûbê min ev nivîsanî çêkir û ez ê biweşînim. Şêx Omerê mala bûbê kurê Şêx Mistefa, ew jî kurê Şêx Muhemed e, ew jî kurê Şêx Elî ye, ew jî kurê Şêx Ebdullah e heta ku digihîje malbata mala Îmamê Elî. Şêx Omer di sala 1880 li gundê Hesê li navçeya Kopê Bulanlixê hatiye dinyayê û di sala 1915 ya jî 914 de di herba yekemîn de eva Rûsya de li çiyayê Geliyê Zîla de şehîd ketiye. Wexta topa Rûsa ew Ebdulmecîdê Sibkî û Keremê Qolaxasî ji wan stendin, Şêx Omer hate şehîdkirin. Şêx Omer bavê heft zarokan e, Şêx Felemez, Şêx Hemze, Şêx Seîd, Şêx Derwêş Tahir, Şêx Hesen, Şêx Huseyn û Şêx Ebdullah. Neviyê wî xwe gihandin yanî zarê wî xwe gihandin serhildana Şêx Seîd û gelek ji bo Kurda fedakar bûn. Û gelek neviyê Şêx Omer di serhildana Şêx Seîd de hatin şehîdkirin. Pir cara koçber bûn û ji alî dewleta koçber bûn û ji alî dewletê de hatin îskencekirin û talankirin û wêrankirin û bûne koçber. Carek Şêx Omer û Şêx Seîdê Nûrsî di kela di kela Nîska de li deşta Mûşê li hember Rûsa şerekî giran kirin, ew roj topa Rûsa ji wan stendin û nehiştin welatê Kurdistanê bikeve destê Rûsa û welatê xwe parastin. Şêx Omerê Mala Bûbê li deşta Mûşê li gundê Ewranê di dêra Ewranê de 700 eskerê Rûsa esîr girtin û nehiştin welat welatê Kurda bikeve destê Rûsa û welatê xwe bi ruh û canê xwe parastin. Anha jî malbata mala Şêx Omer Mala Bûbê ev ê ku min wan dîtine hemî welatparêz in, mêhvanperwer in, ji welatê xwe hez dikin û oldar in. Dewleta Osmaniye 150 leşker kiribû bin emrê Şêx Omerê Mala Bûbê û kiribû serok û serbazê wan eskera bû. Seîdê Nado ku dest dostê Şêx Omer bû, di gundê Mele Mistefayê de şerekî giran kirin û dostê Şêx Omer Seîdê Nado hate şehîdkirin. Ê ku hevalê Şêx Omer, Şêx Omerê mala Bûbê bûn, gelek bûne, Fersendeyê Hesenî, Keremê Qolaxasî, Ebdulmecîdê Sibkî û gelek lehengê Kurda ê ku ez navê wan nizanim, hevalbendê Şêx bûn. Şêx Omer piştî pelişandina dewleta Osmaniya digel kurmamê xwe Şêx Baran û hinek mêrxasê Kurdan û tevlî malbata Mala Şêx bi dewleta Cumhuriyetê re şerekî giran kirin, heta sirgûnê dewleta Îranê bûn û peyra dîsa hatin bi eskerê Romê ve cengek giran kirin û gelek hevalê Şêx li ser dawa Kurdî hatin şehîdkirin. Ji ber zulma dewleta Romê malbata Mala Şêx Omer û Şêx Baran hinek sirgûnî Îranê bûn çûn cem Îsmaîl Axa Simko Axa. Û hinek jî koçber bûn çûn binê xetê. Birayên delal, guhdarên hêja. Dewleta Sûrî ji me re çiya bûn. Dewleta Sûrî ji me re konê reş bû. Dewleta Sûrî cihê revoka bû. Cihê dewleta Sûrî cihê xwedîkirina lehengê Kurdan bûn. Hinek direvên ê nêzî Îranê direvîn cem Simko, ê ku nêzî Sûrî bûn direviyan binê xetê. Û ji nesla Bûbê çend kur hebûne. Şêx Omerê mala Bûbê li Mardînê jî heye. Û Şêx Umerê mala Bûbê li Kopê li Bilanlixê jî heye. Û Şêx Umer malbata wî li Diyarbekir jî heye ku Şêx Guzel ê ku mara xweda dikirin, xwedî dikirin ew bûn. Ev her sê malbat di Bûbê de digên hev û mîratxurê hev in ji nesla Sîn û Seydoş ku gora wan li gundê Dêrika Çehê Mazî ye. Gora mezinê vana ku jê re dibêjin Bûbê bi nav û deng e ku çawa Elbanecî Derwêş serê qesîde û kilama dibêjin li gundê Bazê ku girêdaye bi navçeya Gercûşê ku dibêjin Kercews li qebra wî li wir e. Şaxê mala Bûbê xwe berdane binê xetê Îranê, binê xetê û Îranê û Mardînê û Urfayê û Mûşê. Beriya 300 salî lêborînê dixwazim beriya 300 salî Şêx Umer û bav û kalê wî hatine welatê Mûşê. Di welatê Mûşê de daîma di xêr û şera Kurda de bûne. Şêx Umer pir bi cesaret, bi xîret, mêrxas û tu cara heqaret, zulm li kesî nekiriye û kesî jî li wî nekiriye, zulma kesî jî li ser xwe qebûl nekiriye. Ehlaqekî Şêx Umer hebû, daîma ji hespê kihêl hez dikir, daîma hespê wî kihêl jî ji Îranê jê re dihatin. Û hespê wî daîm mihîm bûn, hespê mê bûn, ne evê nêr bûn. Çira? Lewra dema ku biçiya şera, hespa mê naşîre, lê hespa nêr dişîre, neyara bi xwe dide hesandin ji wê daîma kihêla wî mê mê bû. Pezn wesfê vî xweşmêrî gelek bi kurtahî me hanî ziman. Dilovaniya Xuda li hemiya bin kesê ku bi şêx re şehîd ketine, bi şêx re ketine cenga, bi şêx re ketine herbê, bi şêx re sirgûn bûne, ê ku koçber bûne, ev ê ku sirgûnê welatê dûr bûne, Xwedê Teala dilovaniya xwe li hemiya bike. Em carek din gihîştin dûmahîka bernama xwe heta carek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de hûn hemû we dispêrin Xwedê û hûn emanetê Xweda bin.